Dema mala Berezanî xwe wekî berpirsê milet û penaberan dibînin, çima rê didin belafirên Tirkan ku bi hovîtî êrîşî sivîl û penaberên Mexmûrê bikin? Ma qey ev malbat ne Kurd e û bi Kurdan nafikire? Di dîroka pêncê Hezîranê de kampa penaberan ya Mexmûrê topbaran kirin. Lê pirsnîşana ku xwe dide pêş ev e, Belafir ji ku rabû? Belafirgeha Tirkan nêzî 500 kîlometr dûrî Mexmûrê ye û dron tenê 300 kîlometr dikare li azman bimîne. Wê demê mirov kare bêje ku ev êrîş ji belafirxaneya Hewlêra Başûrê Kurdistanê rabû. Çima Mala Berezanî dostaniyê bi dijminê Kurdan re dike? Ma qey axa Kurdistanê li ser navê Mala Berezanî ye? Çima daxwaza şerê birakujiyê dikin û li dijî PKK şer dikin? PKK ne dijminê Kurdan e, ew rûmeta wan e.